بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشەڤانێ هێژا السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. ئەڤ خەلەکا مەنی ددوای سەر ژیان و حەیاتا سەیدنا عومەر بن خەتاب رضی الله عنه. بنەرن گەلی مسلمانە کابێ عومەر رضی الله عنه وەختێ بوو خەلیفا مسلمانە چی وەر گوت؟ گوە مبهیشتی گوە دناف خود جهبدور هنکا جوە جهبدور گوتنە سيدنا عمر رضي الله عنه عشق بو وقت وقت پیغمبر ده عليه الصلاة والسلام و پیغمبر عليه الصلاة والسلام چو وقت عمر ابو بكر الصديق رضي الله عنه دنا مدو بو ديس عمر رضي الله عنه عشق بو وانا ابو بكر چو ما قالوا كاتب به انا فا حكم گیا ابو عمر رضي الله عنه كاتب به چوا چه ببن و بنرن گلی ملت. گلی خەلکێ بنەرن ئەف شدەتە هان ئەف عشقبوونا گ من دکر زانبم پێ ئەز ئەزێ وێ عشقبوونە هان زێدەتر بکم. لێ لەسەر ئەهلێ لەسەر وانێ گ زڵمێ دکە لەسەر وانێ گ تەعدەیێ لغەیری خو دکە. ئەمما ئەهلێ سەلاحەتێ ئەهلێ قەنجیێ ئەزێ ji wan nermtir bim înşaellah. Û zanibin ez nahêlim kes zulmê li kesî bike ya te'dayê li kesî bike illa ge ez ê wecihê wî nadeynim erdê û ez ê bi nigê xwe jî pê li wecihê wî nîdikim. Û dû bi dû wê de ez ê serê xwe ez ê rûyê xwe deynim erdê û serê xwe deynim erdê ji ehlê qenciyê re ji ehlê heqiyê re. Gelî misilmana ka em binerin bi Umer Xetab radiyallahu anhu carna gava gid neqaba xwe û nefsa xwe dibê çi xwe digot. Ji xewfa Xweda subhanahu wa teala ji tirsa giş Xwedê teala tirsiya çi nefsa xwe digot. Carna digot digot bexin bexin ya ibn el-Xettab erê erê kurê Xettab. Te insanekî kêm bû te insanekî kêm bû Xwedê Teala Ezze ve Cel te bilind kir. Te insanekî bêqewet bû te zeîf bû Xwedê Teala Ezze ve Cel te biqewet kir. Te insanekî bi dû dalaletê diket Xwedê Teala Ezze ve Cel te hedayet kir. Xwedê Teala Ezze ve Cel îro îca te kiriye hakim ser serê xelkê. Ma tê çi ji Rebbê xwe li sibê bêjî ya Umer? Ev iştixaliya hin gilkî tesîr li Seyyidina Umer dikir. Ji nefsa xwe digot, digot, Femâzâ ente qâilun li rabbike gaden ya Umer? Ya Umer sibê tê çi ji Rebbê xwe re bêje? Gelî misilmana ev iştixaliya Umer gava ji xwe re wilo digot, yanî Umer dihejand. Umer tesîr li dilê Umer dikir û li nefsa Umer dikir û ew dihejand. Lê ême îro em dibînin ev qeys ayetê Qur'anê, ev qeys ehadîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam, ev qeys mewaqifê gi bi sehabiya û bi tabiîna re çêbûye, ê gi di nav me de îro çêdibe, em pêşiya xwe dibîn bê çi hewadis û mewaqif çêdibin û tiştik tesîr li me nake. Ma gelo çima ev tesîr li me nabe gelî misilmana? Ka em ê binerin bê Seyîdna Umer radiyallahu anhu çi pêr çêdibû gava ki tewî bizekiranda bi Qur'anê, bi ehadîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam, bi mewaqifê roja qiyametê. Dibêjin go gi eshabê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin dibê carna jê vê ew çûkê gava gi dinya gava gi baran dihat û dinya sermey û baran dihat te dî carna ew çûkin hene baran wat şil dibin xwe din ber talda dîwara. Go Umer bin Xettab radiyallahu anhu ew zilamê mêr ew zilamê bi qewet gi te behsa Qur'anê dikir. Te ayetê Qur'anê tanî, te hedîsê Pêxember aleyhi selam tanî, te behsa roja qiyametê dikir, te behsa cinnet û agir dikir, got ew zilamê hans Umer bin Xettab radiyallahu anhu dircifî wek wî çûkê gicemidî û şil xwe da ber talda dîwara ha wilo dircifî û me'dê wîna zer dibû, te digot qey ana di ber nav destê Xwedê Teala de yî û Xwedê Teala ezze we cel ana muhaseba wîna dike. Gelê misilmana çima wilo bi Umer re çêdibû? Ji ber gi ew ayetê han tesîr li Umer dikir radiyallahu anhu. Ew mewaqifê pêxember û hedîsê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tesîr lê dikirin. Lê çima tesîr lê dikirin îro tesîr li me nake gelê misilmana? Tesîrê îro li me nake ji ber gi dilê me gemar ketî ser dilê me de gelî bira, gelî xwişka îro gemar hatî ser dilê me. Ew ayetê Qur'anê û hedîsê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nema tesîrê lê dikin. Gerek em wê gemarê bidin alî heya ge em karibin heya ge ew ayetê han tesîr li dilê insan bike. Mewaqifê jê hene wellahî carna dilê mero dişewitîne. Dilê insanê misilman dişewitîne. Dilê insanê ge nêzîkî Xwedê Teala bi dilê wa dişewitîne. Lê belê tesîrê li gelekê di nake. Çima? Ji ber ge ew gemar ser dilê wa ye. Ew gemara ge Xwedê Teala Ezze Wecel di Quranê dibêje Kella berrane ala qulubihim ma kanu yeksibun. Îro pîrek li ber mêrê xwe radibe bi dehê ştexaliya li mêrê xwe vedigerîne. Îro bi zilmê zarokê xwe dike. Îro zilam zilmê li pîreka xwe dike û zilmê zarokê xwe dike bêg la yerqubune fî mu'min illa wela zimme. Îro ti ti îhtîramê ti qîmet nadin ayetê Qur'anê, nadin hedîsê Pêxember aleyhi selam ne weqaf in li ba hudûdê Xwedê Teala Ezze ve Cel yan tiştê di serê wa de çi hebû wê bikin. Ne wek Seyidna Ömer radiyallahu anhu disekinin. Gelî misilmana, ka em vegerin xwarina vî zilamê han. Ev zilamê gi erd meşriq û mexrib di bin hukmî nade bû. Ka min bi xwarina wî çû. Sehabî gi sehabiyê pêxember navîna Hafs kurê Ebîl As. Rokê ku ez çûm mêvandariya Ömer bin Xettab radiyallahu anhu got min dî gi di ser firavînê de yê. Got kerem ke Hafs kerem firavînê bix got min dî gi firavîna Emîrulmumînîn çi ye nanek işk e û hinek zeyt e. Got min got wela ez xwarina Emîrulmumînîn naxwim xwarina min a xweş li malê de çi xwarin nanê işk bixwim. Got çima tu xwarina me naxwe ya Hafs ji bo çi tu xwarina me naxwe. Got ya Emîrulmumînîn got welleh nanê we işk e û xwarina min nerm e xwarina min xweş li malê ez herim malê xwarinê bixwim. Rabû Umer bin Xettab radiyallahu anhu jê re got got ma tu dibêje Got ya Hafs ma tu dibê qeyz ana nikarim karkê bînim li erdê xim ez şercê kim û ez hinik ard bînim bera nan ji me re nanê tenik jî deynin ser agir çêkin yanî wek îro em dibêjin nanê sêrê û ez ez pêr bixwim. Got wela ya Emîrulmumînîn tu kari. Wela ya Emîrulmumînîn tu bi xwarina tu ji xwarina xwe jî fêm diki tu ji xwarina xwe jî fêm diki ya Emîrulmumînîn. Got Got wellahî ge ez bixwazim xwarina gelekî xweş bixwim min ê bixwaraya. Lê wallah wextê ge ew ayeta Qur'anê min ji ew ayeta Qur'anê bihîstî û û ew ayeta Qur'anê ket guhê min de wextê Xwedê Teala Ezze ve Cel got Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya ve istemta'tum biha got ez ditirsim ge ez wê xwarina xweş bixwim li dinyayê el axiretê jê mehrûm bibim. Ha ev Seyidna Umer bû radiyallahu anhu evê ge ge me digot bi şiddet e, evê ge me digot bi qewet e, evê mêr radiyallahu anhu. Ka îro em gil ser sifra xwe nî taştê, firavînê, şîvê, li çekê xwe, li çekê zarokê xwe, ê pîrekê xwe, zarokê mero, pîrekê mero, nefsa mero, nema bi 4-5 şikilê xwarinê ser sifrê qebûl dikin. Ez vê xwarinê naxwim û ez ê vê nabixwim û çima ev tune û çima ev tune. Gelî misilmana ka min erin amil mecaa. Salek birçîbûn ser misilmana dihat. Ömer bin Xettab radiyallahu anhu emrê sahabiya kir û devakî şerjê kin. Devakî şerjê kin û li va fuqaraa bela bikin. Rabû şerjê kirin. Bu wextê firavînê Ömer bin Xettab radiyallahu anhu hat gi firavînê bixwe yî gi xwarin gelekî xweş jê ranînin. Goşt gelekî xweş li ber wî danînin. Got ev xwarina han weşkur anî. Got ev ji vî devê îro me şerjê kiriye Emîrul Muminîn. Ev devê îro gi me şerjê kiriye. Rabû Ömer radiyallahu anhu Destê bi destê xwe da alî got rajêne erê erê ez ne ti xelîfe me ge ez goştê xweş bixwim û xwarina xweş bixwim û miletê me herin hestiya bixwin. Ev ne ti xelîfe ye. Ez ne ti xelîfe min ge ez goştê xweş û xwarina xweş bixwim û miletê me hestiya bixwin. Raje vê xwarinê ji vir bibin û ka wî nanê min ê işk û zeytê ji mir bînin ez ê wî nanî bixwim. Wellahî xwarina we li me heram e heya ge zarokê misilmana gişt têr bibin. Gava ge îro em mewqifê Umer Xetab radiyallahu anhu bibînin û em halê xwe îro bibînin gelî misilmana. Ge îro çawa misilman li Helebê û xeyrî Helebê ji birçîna, ji serma dimirin û ê me deh şikilê xwarinê ser li ser sifirê me ye. Cihê me germ e, xwarina me li ber me ye. Em ne tazî ne, em ne birçî ne. Tirs ser me tune, tirs dora me tune. Û hayê me ji gerek hayê mero ji birayê me yê misilman hebe gelî gelî bira. Gerek hayê mero ji birayê me menî misilman hebe. Ka me çi birayê xwe misilman kirî? Kanî innemel mu'minûne ixwe. Ka min lem yehtem bi emril mu'minîne feleyse minhum. Gerek hay me ji birayê min misilman hebe. Gerek em Seyyidina Ömer radiyallahu anh xwe bikin qudwet. Gerek em Seyyidina Ömer Xettab radiyallahu anh xwe bikin örnek gelî gelî bira. Gem karibin belkî Xwedê Teala Azze ve Cel rehma xwe li me jî bike û li we jî bike. Ez hêvî min Xwedê Teala Azze ve Cel me û we efû bike. Welhamdülillahi Rabbil Alemin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.